Slavên Xwedê li we guhdar û şopînerên hêja û delal, gelê guhdar û temaşevanan. Anha we li Bûyer FM guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bernameya Çirûskên Rojiyê ku tê weşandin demjimêr sisê û deh deqe bi dema Qamişlo baweyekî rojane li ser dirêjahiya rojiyê. Guhdarên hêja û delal ku ev bername ji pêşkêşkirin û amadekirina Seyda Mela Abdurehman Bedirxan bi me re hazir e di hundirê stûdyoyê de lê hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin îro mijara me pir girîng e. Mijara me îro jin û rojî ye. Jimara telefona erdê 429 101 e, Whats û Viber 093 82 80 81 4 hem jî weşana me zindî bûye re prêse slash erebî di bin xizmeta we de ye. Em xêratina Seyda dikin. Bi xêr hatin Seyda. Xwedê xêrê we de Xwedê ji we razî be spas. Belê. Seyda jin û rojî an jî Ramadan me'en nîsa wek di nav di kevanan bi erebî dibêjin. Qur'ana pîroz gelek yanî ayet ji xwe sûret nîsa bi giştî li ser jinê ye. Li ser gelek xalên girîng li jinê sekinî ye û behsa jinê kiriye û bi giştî û bi awayekî berfireh em dikaribin ser wan biaxivin. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Yezdanê Dilovanê Dilovîn, sipas ji Yezdanê mezin re, Xwedayê gerdûna fireh û asê. Silêv, silav û limêjê Yezdan li ser serdarê me yê rêzdar Muhammed û li ser heval û hogirî wî û çi kesê dan şopa wî. Bi rastî mamoste wextê ku mero di Qur'ana pîroz dixwîne, Gelek carî ji mero heye gi tiştê îro ro di civatê çêdibin ya tiştnî nû çêdibin ku Quranê qala wê nekirî tiştekî nih. Lê belê wextê ku mero dinere di hundirê Qurana pîroz de tiştê ku hîn xelkê qal nekirî, tişkê ku tiştê ku xelkê hîn nehatî ser bala wan gi dixwazin bikin, dixwazin bêjin, dixwazin de'we bikin, Di vêya giştikî de tê xwestin ku însan bi çavekî baş li hundirê Quranê binere û lêkolîn jî bike. Yek ji wan kesê ku wextê gi nih misilman bû, dibê min berê xwe dayê Îslamê, min xwestî di lêkolînê xwe de ino ka ez binerim Muhammed eleyhî selatu weselam di hundirê Qurana wî de, kitêba wî de ekîd navê malbata xwe tsecilandiye, navê jin minê xwe tsecilandine. Lê belê wextê ku ez têm di hundirê Quranê dixwînim ez dinerim sûretek kamil li ser wan e navê wan En-Nîsa e. Di hundirê sûreta En-Nûr de Xwedê Teala Ezze we Cel qala jinê dike. Tê sûretek navê xwe Meryem e. Sûretek heye El-Mucadîle ye. Yanî wilo Xwedê Teala Ezze we Cel heta El-Mucadîle yanî qisetek çîrokek di ortayê pêxember de çêbûye eleyhîsselatu weselam. Heta dibêje ge ez bixwazim îthbat bikim pêxembertiya Muhammed eleyhîsselatu weselam, em ê nas bikin ge ew tiştê hanê di hundirê vê sûreta El-Mucadîle tê xuyakirin. Ino ge yek xwedayî wî muateba wî bike ya meselen danûstendinekê pêr bike, ew danûstendina hanê jî wek mersela dibê ya Muhammed çima te wa kir? Yanî dibê goxtê ku Quran ne ji ba Muhammed ba Muhammed karî û ji xwe re ev tiştana veşartibaya. Bes madam û me'mûr e ku eşkere bike, heta gotina El-Mu'atebe Er-Rebbanîye li Hebîbihil Mustafa Ebese we tewellatun lil ğeybî bîma hefizallah. Xwedê Teala Ezze we Cel pesnê wê jina hanî dike a ku di hundirê mala xwe de wilo karê xwe bi cî tîne, weqasî miqateyî li zarokê xwe. Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam, Wel mer'etu seyyidetun ala Beytî zewcîha ew beytîha. Fe di vê dera hanê de Pêxember eleyhîsselatu weselam heqê wê mafê wê dide bi heta vî rengê hanê. Lê belê kewn û mijara me li ser jinê û rojiyê belkî gelekî em li ser mafa nesekinin, em dixwazin rengê jinê di hundirê rojiyê de çawa ye û çilo ye. Fe ji bo mijara me gelekî bi rojiyê bê girêdan. Fe Pêxember eleyhîsselatu weselam wextê ev ayetana dadketin ser wî xuyakirin dida ge jin Çilo yî û çawa yî di hindirê Qur'ana pîroz de. Xwedî Teala pesna wan dide, Fessalîhatu qanîtatun hafîzatun lilğeybî bîma hafîzallah. Û wextê gi qala wan dike bi başbûnê, istirsal tê de heye, yanî li dû hev Xwedî Teala Ezze we Cel qal dike. Ema wextê gi em binerin gi qala yeka xerab dike, wek jina Seyyidna Lut, Yanî ew yeka xerab bû. Du gotina kanet min el gabirîn. Gelkî Xwedî Teala Ezze we Cel nadidû nebaşbûna wê, xerabbûna wê. Lê belê wextê ki qala qenca dike Xwedî Teala istirsalê pê dike yanî qala wê û pesna wê dike. Fewe keennehu îşaretek heye. Yanî a ku di civatê de niweqasî neqencbûna wê hebe lazim mero gelekî li ser nesekine ji aliyê fethandina wê ya meselen eşkerbûna çikê wê. Ema a qenc û baş ge hebe lazim meriv weqasî lê miqate be û. Pesnê wê jî bê dan û qedr û qîmetê wê jî di civatê de bê danîn yanî ew hebe. Fe ji bo li Xwedê Teala dibêje hafizatun lil geybi bima hafizallah ew jî di mala jin û mêrtiyê de ye. Yanî Xwedê Teala xwe tê vê pesna hanê dide. Leno jin tê xwedîkirin, ev keça hanê tê xwedîkirin ji bo gisib bive Kevaniya malekê. Kevaniya malê, bive mamostak perwerdekirina van zaroka. Leno el ummu medresetun yanî wextê şair dibêje dibê şair dibêje mal dibistanek e, efwan jin dibistan e. Wexta perwerda zaroka xweşik li ser bê kirin sed serî sedî ew zarokana ew kesana wê derkevin qada lil musteqbel wê bibin ew kesê rêbertiya civata bikin di dema pêş de. Fewilo do tê xwestin. Fe Xwedê Teala wextê ku pesnê wan dide, pir pesnê wan di aliyê çi de ye? Di aliyê jin û mêrtiyê de ye. Yanî gelekê Xwedê Teala û di cînî dinê jî di Xwedê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Ezzakirîne Allahe wezzakîrat, elhafizîne lifurûcihim welhafizat, es-saîmîne wes-saîmat. Tayyibûne wettayyibat. Giştik yanî Xwedê Teala timîn wan bi hev dûr tîne. Mutelazim in. Mutelazim. Çima mutelazim? Yanî di aliyê axretê de me em timîn dibêjin di aliyê axretê de, di aliyê thewab de, yanî xêra de, çîga de firq û cudatî di orta jin û mêr de tune ye. Xwedî Teala Ezze we Cel xêra didi mêr, didi jinê jî. A didi jinê, didi mêr jî. Lê belê ji aliyê wacîbata de belkî piçikekî ferq û cudatî heye. Di heq û hiqûqa de jî eynî wilo ye. Fe pesnê wan di hundirê Qur'ana pîroz de bi rengekî gelekî xweş hatiye danîn. Ji xwe me menî mîna pirsekê yanî ev bikire. Di di Qur'ana pîroz de gelek pesnê jin û mêrê hatiye dan û cudabûna di navbera wan de. Gelo hetanî çi astê ji hevdu cuda ne lê ji ber ku car caran di ayetekê dibêje welî zekerî mitlu hazil unseyeynî. Ev tiştekî cuda ye. Ji bo ku em derheqê vê mijarê dilo xweşik ji hevdu Wek dibêjin em ji hevdu vekin û zelal bikin gelo va li vir jî wilo hatî gotin û li cîn di jî mafê jinê û muhaseba wê mukafaa wê. Baş e mamoste. Anha di jiyanê de di jiyanê de yek berpirsyarê yekî ye. Yanî yek mesûlê ê dinê ye. Îslam wextê ku yanî hema yek ji wan Yani pir bersîvê wilo xweşik Xwedî Teala daye. Wextê ge dibêje fe'asa Ademu rabbehu fexewa. Ma eno ê ge her du ji darê xwarin kî bûn? Bavê me Adem û cama Hewa bûn. Go ê şaştî kir mêr bû. Ma eno cama Hewa dibêjin wê gotî ka mê bixwin. Musebbibû a. Fe di vê dirahanê de bala xwe dibêje dûra dibêje wextê ge didakeve erdê feteşqa. Yanî te'ba zêde wê li ser piyî wî be. Jin îslam lê dinere wek ew tiştekî ku wek qasî mero lê miqate bi cewherak pîroz e, cewherak bi qedir û qîmet e, ne hecr sihî lê çêdibe, ne ku ino di hundirê malê de lazim têkev zindanê de. Misilmanê evê dibêjin hişk wiqasî jinê dikin van îtara de ewana bi rastî xweşik îslam fêm nekirine. Bil'ekis her binerin Şêwra gelekî mezin di umûra de heta şer'î bû, pêxember şêwra jinê stend. Umm Seleme, wextê ku got ez dikim û nakim sahabî bi a min nakin yanî tehellulê nakin ji ji umrê ew ji hecê. Fe Umm Seleme got çima tu weqasî zehmet dibîni? Tu derkev heywana xwe şerjêk, ew porê xwe jêk û heywana xwe şerjêk û derkev giş li te binerin wê vê nefsa be. Eynî wilo jî wextê di demek di rojiyê de jê bû, pêxember aleyhisselam pêşiya xelkê gişa vexwar dîsa yanî Pêxember şêwra jinê distend. Ev gotina şawiruhunne we xalifuhunne leyse leha aslun fil îslam. Yanî veya derew ser zimanê pêxember be ew ser zimanê Seyîdina Elî be, ev gotina hin derew û ti esil jêr tune ye. Em bên ser mersela weqasî ferq û cudatî nekirî bes dibêje meselen lizekerî mithlu hezzil unseyeyn. Di vê derehanê de îslam dibêje jin ne wacib e li ser nefeqetê li malê bike. Em bêjin jinek zengîn heye malbata wê wextê gi wefat bûn meselen wirtandina wê heye yek. Ew meselen ev jina hanê xwedî ratibe di do. Ev jina hanê meselen zarokê wê mesrûfa wê başqe didênê sisiye. Ne mecbûr e ev jina hanê yek wereqetê gi vê malê de. Ke şer'î em dibêjin. Ne civakî em şer'î dibêjin. Di vê mersela şer'î de. Çima lizekerî mithlu hezzil unseyeyn? Kî berpirsyarê jinê ye? Gi xweh be, gi dêk be, gi jin be. Kî berpirsyar e? Berpirsyar zilam e. Yanî ê nefeqeta jinê bide, ê gilê miqate be ji aliyê nexweşiyê de, Rabbul menzil, temam. Berpirsyarê wê ji heme alî de zilam e, ne jin e. Fe em bêjin ke mîthalekê. Keçek û lawek heye. Wê her du herin hedîqê. Her du herin hedîqê. Rabû bav rahiştê 100 werqe da law û 100 werqe jî da keçikê. Em bêjin ke mîthal. Yanî wan kir wek hev. Sed bi sedî. Got lawkê em hûn herin ji xwe re hedîqê pişkekî bilîzin û vegerin. Wextê gehat keçik 100 werqeyî di bêrîkê de yî. Ji birê xwe re dibêje ê ma ma ne tu birê min e ma ma çi dibe ez ji dêvla te bidim. Ma ne bavê min yanî tu tu xort e. Xort eslan li xwe da nayîne keçik ji dêvla wî bide. Illa li Emrîka na dibêje Emrîkî ye. Yanî Emrîkî her kes mesûlê nifsa xwe ye. Em qala şerîeta Îslamî dikin. Fe çawa dikin? 25 bi 25 a derbasbûna hundirê hedîqeyê ye. Ew baxa hanê ye. Wextê wê tişkî ji xwe re bikirin jî herkê bûzak bi 10 werqan bêjin kirî. Gij ji 100 werqê law. Wextê gehatin malê law firinkek di bêrîkê dinema û keçik hîn 100 werqê wê jî di mala di bêrîka wê de ye. Di İslamê de dibêje lazim gijin xweh bi ya dê bi ya jin bi di malê de ê berpirsiyarê wan zilam e. Yanî zilam li hersiya miqate ye. Zilam li hersiya miqate ye. Ema ge em binerin mersela lizekerî mithlu hezzil untheyin bav mir kemîthal 100 wereqe hişt law 50 bir keçikê 25 bir. Kemîthal em dibêjin. 50 bir bes wê mesrûfa xwe jî biqedimîne û wê li ca xwe jî biqedimîne û wê ji xwe xwe jî biqedimîne. 25 keçikê çûna xwe dimîne ya na? Berê cî xwe dimînin. Mena tu ê hindik bir kê bir? Xort. Xort bir. Mena tu lazim em mutaleba hiqûqê xort bikin ne ê keçikê bikin. Rast e Ev yek. A di dua dibêje çima di jin bi yekî ne di mersela şehadetê de. Eslan mamoste di 36 ciya de di 36 ciya de jin ji mêr bêtir distîne û ê bixwaze berevegere kitêbê feraida di mesela ehwal şexsiye de weza tewzî terîke de bera vegere wek mesela kitêbnî ê ehwal şexsiye ê ku di cemaata tên xwendin ya kitêbnî rehebiye di navê çi di feraid de ye ew kitêbnî dinê hin li ser feraid tê sekinandin. Di 36 ciya de jin ji mêr bêtir distîne. Di çar ciya de di çar ciya tenê de mêr zêdeyê wê distîne. Di şeş ciya de jin û mêr wek hev distînin. Di 36 ciya de jin ji mêr bêtir distîne. وهنا اثباتات يعني ev isbatat neam bera vegerin kitêba û inşallah yani êk bixwaze em karin piştî heleqê jî mutewassilê bi hevdûr bikin navê kitêba jî jêr bînin yani. Fe ev mersela îja hinek hene dikin xizmeta inu bala xwe bide İslam di jina dikin bi zilamekê di aliyê wirtê de. Ne em ê wan bikin wek hev. Êk wan dikin wek hev mutalebe ji wan tê kirin yani ana gelek hene dibêjin em naxwazin gelkî ser vê mijarê jî gelkî ser vê Ev ê êg mutalebe dikin inu jin û mêr wek hevdû bistînin. Eynî wan mutalebe dikin. Dibêje xutê git qelem bide, lazim jin nêvî bide û mêr jî nêvî bide. Eynî wan kesê ê ku dibêjin musawat el-mer'a we racul fi heq el-wirtê, eynî ew jî dibêjin dibê lazim jin di hundirê malê de ew jî mesrûfê biqedimîne. Ew jî mesrûfê biqedimîne. Ne ne hema te te wela te wek zilam stend û her rûnî û dîsa hîn zilam li tem qate be mutlaqan na. Yani duat musawat el-mer'a ma'a racul eynî van gotina dibêjin. Yani ji aliyê wirtê de bira bibin wek hev û ji aliyê miqatebûnê hîn mesûliya zilam be ev ya mutlaqan em qebûl nakin. Êgo mutalebe dikin lazim hemû tişt wek hev be. Ne di alîkî tenê de. Femedîtî gelek ev êg mutalebe dikin inu musawat el-mer'a ma'a racul di heqê wirtê de di aliyê dinê zulm li zilam dikin. Zulm li zilam dikin bi navê hiqûq el-mer'a de. Êgo wek heviya zilam û jinê bixwazin wek hev di hemû aliya de yani yekî danî bû tişbênayê yekî danî bû lazim mersele miqatebûna zaroka jî yani lazim li hevdû pe'r bikin yani wan paqij bikin û serê wan bişon û van tişta û gelek tiştnî din jî belkî ji wan bêxweste. Femersela musawat el-mer'a ma'a racul ji hemû aliya de ne ji alîkî tenê di me re mutalebe bike. Ne fi heq el-wirtê tenê. Heq el-wirtê me ge xweşik ez zan dikim em ser sekinî. Ema mesela şehadetê, mesela şehadetê jin dikeve gelek warê atifî de. Warê atifî îro ilmiyên îthbat wî em naxwazin têkevin warê ilmî de inu aliyê mejî de û ji aliyê yani kolonê jinê kolonê jinê ji ê zilam bi 15 santîma dirêjtir kolon. Kezeb bêtir dişuxule. Dil bêtir dişuxule. Nisba xwînê a jinê ji a zilam bêtir. Çima leno ew timîn dibi di rih, di can. Ew ya ew jî jêr divê. Yani gelek tişt ne hene aliyê jinê di wan de belkî têke warê tibbî de ne karê me yê dîndarayê bi rastî lê belê bi beşê suala me hatî girêdan. Fe ji bo wilo mersela a atifî û mersela ji bîrkirina jinê ji a zilam belkî tefasîl. Jin xurttir e. Tefasîlê tişta yanî an tu bêjî wela em derbas bûn ew pîrek henza ça bû wê ji te re bê çil xwe kiribû û çi lê bû û bihina etra çi bû û rengê qundera wê ça bû û çentê wê çawa bû yanî dikeve tefasîla di maşallah tişkî ecêb. Fîzyolojîya te wê wilo tê xwestin. Erê wilo yî ew wilo yî. Lê belê ne got kêmanî haşa na. Bes ji bo wilo Xwedê Teala her yek bi şenge bi şiklekî bi rengekî xuliqandî ji bo hevdû temam bikin. Gelek carî ji me re dibêjin hel el mer'etu we racul musawatun em tekamul min muhaderak li ser vê xweşik da inu jin û mêr ne musawat e tekamul e. Hevdû temam dikin. Ema wextê em jinê A agir bikin û wek dibêje gûr bikin bi aliyê zilam de in wek qasa sal tu di bin destî wî de yî ka derkev. Fe em civatê berra hevdu bidin mersela jin û mêr. Îro dem dema we yê de ka pê li dêwla zikê van zilama bikin. Erê Sixomê ev pirs bikira Seyda di Qurana pîroz de dibêje Er-ricalu qewamûne ale nîsa. Neva îca wilo jî hatî gotin. Erê ji bo em zêde jî em ne Li ser vêna em neaxivin, me dixwest bêhtir derfetên bidin mijara xwe ya di nav dikevana de rojî û remezanê. Pêxember aleyhi salatu weselam rojî û jin li ser jina gelekî axivî û wekû zikir kir yanî ana hunne tilke nîsa jin yanî mijara me ku pêxember ser jina gelekî axivî em karibin ser wê tiştekî bêjin. Di pêxember aleyhi salatu weselam yanî em nuqtakê bes awa qewamûna ala nîsa bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd we bîma enfeqû madam û berpirsiyar zilam e wextê em bêjin derece tu zanî çilo ye ustaz yanî ew sed derece ye ne 99 jin û mêr wek hev e yek tenê ne wek hev e welirrîcalî aleyhim derece. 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 Yanî 99 wek hev, yek tenê zêde. Lê belê mujtemaatê me, adat û teqalîdê wan ketî şûna şerîetê de. Şûna şerîetê de. Wextê temam li urf û îla axirî ketî şûna şerîetê de. Fe bi urfa xwe dikin û îslamê tîham dikin. Fe veya gelekî dûrî hev in sed serê sedî. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kemûle mîne rîcalî ji aliyê kemala exlaq û sîfata de. Dibêje, Lakin lem yekmul mine nîsaî îlla Meryemu bintu Umran we Asiyetu imraetu Fir'awn we fedlu Aîşete ale nîsaî ke fedli therîdi ale saîri ta'am. Pêxember eleyhî selatu weselam qala van her çar jina dike. Dibêje weqasî ev kesana weqasî li pêş bûn, weqasî fikra wan çêka wan. Dibêje ferq û cudatiya orta jin û mêr di van aliya de gelekî heye. Çilo gelekî heye? Yanî ne ku zilam e baş e û jin e kêm e. Mutleqen na. Jin bil'ekis di gelek aliya de ji zilama çêtir bûye. Wek me carek din jî berî anha got, wextê jina Umran wextê ku innî nezertu ma fî betnî muharrara yanî wextê ku dûra keçik derket êşiya got ya Rebî min dixwest gilawk bije û xizmeta mala malê te bike ew mala te bike yanî di nav kahna de rabe fe Meryem derket fe Xwedî Teala got weleyse zekeru kel untha weleyse zekeru lezî telebtîhî kel untha letî e'teytuki îyaha dibêje ew niyerê ku te xwest ji xwe re Me ev lawê gi te xwest ji xwe re, me keça gi da te, hîn ji ew lawê ê gi tu dixwazî çêtir e. Çima ca ca Seyîdna Îsa derket. Ca Seyîdna Îsa û mucîza gi bi Meryem re çêbû, ne bi zilama re çêdibû ne bi bavê zilama re çêdibe. Fe di vê dera hanê de bi rastî wextê ku mero binere li ser mijara me yê gi jin û rojî, bi rastî ka hela mero binere ka ev jina hanê Guhertin di jiyana wê de çêbû ya na? Guhertin di heyata wê de çêbû ya na? Gi rojî û berî rojiyê wek hev be, meet û rojî ti tesîr di mala wê de nekirî, ti tesîr di jiyana wê de nekiriye. Heta gi mero biner helya helya tu re ev jina hanê ji wan gunaha û ji wan kêmaniya tobe kir, poşman bû, vegeriya. Ya helya tu re zimanê xwe kin kirin ji gotinê xelkê, teb'an ev ya hem ji zilama hem ji jina re ye, lê belê belkî ji alî civata di pişkekî Yanî jin pişkekî ji civate bêtir hez dike. Ew civatê ger rûdiniştin civata wan ên gidigeriya li ser qal û qultî ana ser çi ye, ser zikrê Xwedê ye, ser silava li ser Pêxember eleyhî selatû weselam ka gi rûdinên Qur'ana pîroz li pêşiya hevdû dixwînin, hevdû dielimînin, rojî girtin, heliya tu re di hindirê mala wan de rojî xweşik ava bû. Bi rengekî baş ava bû ya bi rengekî xerab ava bû. Ev ya gişt berpirsiyarê jinê di hindirê malê de. Heliya tu ra ji zarokê xwe re dibêje gi dema gilmêj çêdibe welmêj kir law. Filan kes te çû camiyê. Filan kesê te wextê gi te derket şerpa te ser serê te bû ya li erdê bû. Fe giş ji jinê tê xwestin ne ku em barê wê giran dikin. Lê belê jin a pir di malê de dimîne û jê tê xwestin van tiştana bêtir ji zilam li eno karê ji derve bi zilam hatiye girêdan, karê hindirê malê bi jinê tê girêdan. Û karê hindirê malê jî jin û mêr alîkarî hevdû dikin wek me got Pêxember eleyhîsselatu weselam, Kane fî mihnetî ehlîhî. Hetta îza haderetis-sala xereca iles-sala. Pêxember di xizmeta mala xwe de bû. Yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam çekê xwe didirût. Haşa pîne sola xwe dikir. Pêxember aleyhîsselatu weselam heta heywan jî didot. Yanî alîkariya ehlê malê dikir Pêxember aleyhîsselatu weselam. Fe di vî alî hanê de lazim hayê me rojê hebe. Ka ew jina hanê di meha rojiyê de ka berpirsiriya berpirsiriya a hundirê malê li jê hayê wê jê hebû yana muraqeba Xwedê Teala Ezze Wecel. Yanî çiqasî xweş wextê ku mero tê pirskirin in wela seyda ka meselen di meha rojiyê de ev mikyajana te'dawî heyî tinê yê. Ev bi keça hanê dipirse seyda wextê giz derdikevim ez naxwazim yanî ana gelekî xaseten meha rojê zêde derkevim leno ez tirsim gez derkevim bi ew ringana ew çekê ge ez timî li xwe dikim ez ditirsim pişkekî ji Xwedê eze were. Delîl çi ye? Delîl guhertinek di jiyana wê de çêdibe di meha rojiyê de. Yanî hurmetekê, qudsiyakê dide vê meha rojiyê. Taeta wê ka ge zêde bûyî kêm bûye. Mersela danûstendina wan li ser mewqi'ê tewasul îctîmaî yanî bi saeta li ser rûdinên, bi saeta li ser didin û distînin. Ka heliya tu ra ew cîhazê xîlye wê goxteyê di destê wan de ye. Ka heliya tu ra carna ji xwe re dîtînin ser tiştnî gi bi fêde di civata wan de, di zaroka de, di vir dor de, mal milatê wan. Feveya giştik lazim hayê wan jê hebe. Yanî ka heliya tu ra wilo jêhatî bûne, jîr bûne, karê xwe nî pirtir kirine, meselen ratibê berî li mêjê nedikirin ka dikin, zikrê Xwedê kêm dikirin zêde kirin, xwendina Quranê li ba wan tune bû zêde kirin. Fe vana giştik di jiyana jinê û meha rojiyê de tê girêdan. Rast e, belê. Seyda jin ji xwe ew rihê fedekariyê li cem jinê heye. Jin mudahî ye, jin di malê de hevgirêdana malbatê bêhtir li ser wê ye. Jin wek ew kevoka ku wilo li ser hêlîna xwe hemû tiştî zarokê xwe hemêz dike. Gelo em dizanibin jin hinekî ser vê biaxivin, ser mesela ku wilo jin mudahî ye. Fedekariya wê nayê ew rihê fedekariyê li cem jinê heye. Rast e. Fedekariya gil cem diyayê xaseten dê. Dûra dikeve mersela xwe. Dûra dikeve mersela jin. Dûra dikeve mersela qîzê. Bi rastî a gi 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 mero çavê xwe jî jêr ahwa dirust bike û gi piyê xwe nigê xwe dîne ser mero hîn kêmanî di heqê wê dike diya meroyî. Mamoste diya mero yanî bes gi em bixwazin heqê wê bidênê, bes em bêjin ya Rebî min ti carî nikarîbû ez heqê wê bidim ya Rebî ti heqê wê bide. Silavê me li ser vê qenata hanê ji diya min re heye. Û diyê go gi gi qedr û qîmetê zarokê xwe dîtin. Gi wilo xweşikayî wan xwedî kirin, gi wilo bi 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 rihê xwe, bi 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 çi tiştê ku Xwedî Teala dayî wan ew taqatana wilo xizmeta zarokê xwe dikirin heta ku ew zarokana xwedî bikin. Dê xwe kar pariyê xweş xwe mehrûm bike jê ji bo zarokê xwe. Dê kar xewa şevê neke ji bo ku zarokê wî Ge betaniya li heyfê li ser wan nemîne. Dê kare bi roja birçî bimîne. Yanî wextê zarokek wê derdikeve xurbetê ya çêk, xwarin di ber wê dinare dibên za filan keso birçî yê tî ye. Filan keso ana di çi halî de ye. Dê dê ew şaxa gi nû dibe di dila de. Dê ew kula ew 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 gula ku tu carî Jiyana xwe nade ille ji bo zarokê xwe. Dê dixwaze bi canê xwe, bi ruhê xwe di xizmeta zarokê xwe de be. Mumkin e bav êvarkî, te'eb ye. Dibihîze zarok digirî. Dibê min ez rabim zî wî bikujim. Dê destê xwe dîtîne ser devî dibê lawkê min ji bo Xwedê bes bigirî. Dê dixwaze rihê xwe têke ber zaroka de. Lê belê heliya tu ra zarok bi vî tiştî dihisin ya na? Pêxember aleyhî selatû weselam ca min Aîşe dibêje derbas bûye jinek li ser min du keç pê re bûn. Dibêje pêxember aleyh taban ca min Aîşe dibêje ku derbas bûye mala pêxember aleyhî selatû weselam. Ê ku weqasî dixwazin jiyana pêxember reş bikin. Dibêje derbasî mala pêxember bûye jinek du keç pê re ne, yetam, feqîr in. Dibê cama Aîşe dibêje ez geriyam tişkî bidim vê jina hanê min ji xeynî mala pêxember ê ge erd û ezman ji bo wî hatin xulqandin. Dibêje di malê digeriyam ji xeynî xurmakê nedîtiyê ge ez bidim vê jina hanê. Gotî hurmet ji xeynî vê xurma han welleh li cem min tune. Dibê ew hurmeta hanê dibêje ahwa xurme kirî du perçe yek dayê vê keçikê û yek dayê vê keçikê û derketine. Pêxember aleyhî selatu weselam derbas dibe. Derbas dibe dibêje cama Aîşe dibê ya Resûlallah ev jina hin derbas wî Hamir Selawî wî leyê. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê êgo Xwedê Teala Ezze Wecel keçine bideyê û li van keça miqate be terbiyan wilo baş bike dibêje kunna lehu sitran minen nar Ewana dibin wek mirtalekê ku derbasî hundirê agirê cehennemê nabin. Dibi ji wan re hifzek, perdak orta wan û û agirê cehennemê. Fe ji bo wilo tê fedakar e. Dereca di dua jî me got kî xweh. Xweh dikeve ji şûna diya me ro de. Rast e belkî xaltîk dikeve lê belê ne wek xweh. Gelek hene wextê ku qala xwehê dibe, dibêje eveya diya min bû piştî diya me. We qasî wilo hingî baş bû, henûn bû, çê bû, dibêje ev diya min ê di dua ye. Ema jin, jin li mêrê xwe dinere him birê wê ye, him zilamê wê ye, him bavê wê ye, him hevalê wê ye. Wilo lê dinere. Ema keç, keç jiyana xwe giştikî di bavê xwe de dibîne. Jiyana xwe giştikî di bavê xwe de dibîne. Fe gelek ji me dibêjin rast law navê mero hildide, lê ê mero hilîne û deyne keçika mero yî. Û ya me me ev mîthal dîtiyî û me di heyata xwe di jiyana xwe dîtiyî, ê gidê û bavê xwe pir hiltînin û dîtînin û wek qasî henûn in ser wan keç in ne law in. Belê rast e. Seyda serpêhatiyek mîna çîrokekê bi Seyîdna Umer re derbas bûbû bi keçekê re. Em karibin wê wilo tu ji me re wê jî şîrove bike ew bûyera û ew serpêhatiya ku bi Seyîdna Umer re derbas bûbû. Bi rastî dibêje di zemanê Seyîdna Umer radiyallahu teala anhu dibêje jinek hatî ke yanî ciwan e dibêje ya Emîr el Mumînîn mêrê min bi Xwedê wefat bûye û zaroknî min biçûk hiştine û bi Xwedê em em tiştekî li cem me tune yî, ne xwarin e, ne vexwarin e, ne heywan gi em bidoşin, ne zad heye gi em biçînin. Û bi rastî yanî em nema zanin ka em çawa bikin. Û ez ji wan keştê mala Xefarî de ne. Û Xefarî ê go gelek tiştne bi pêxember re derbas kirî eleyhî selatû weselam. Fe Pêxember eleyhî selatû we Seyyidna Umer radiyallahu teala anhu pêr sekinî û jê derbas nebûye. Dibêje gotî ehlen bi malbata nêzîkî dila ser sera û ser çava derbasî hindirê malê dibe. Dibêje devakî tîne li ser pişta wî tije tişta dike xaseten mesela ard, arvan wan giştikî hazir dike û dibêje bûyer jî derre heta digihîne ber malê. Dibêje çi tiştê çek ne, livîn in, xwarin e, vexwarin e giştikî cêr hazir dike ditîne ser devê û di der heta pêr dikişîne heta gidigihîne ber malê. Fe dibêje yekî cêr gotiye ya emîr el mu'minîn ekthert yanî te pir kir yanî te te danik danik ne me'qûl. Fe pêxem Seyyidna Umer dibêje thekeletka ummuka wellahî innî la era eba hadhihi we axaha qed hasara hisnen Zemanen dibêje feftetahahu we asbaha nestefî'u sîhamena fîhî dibêje bavê ve ya û birê wê bûn sedema gi cîkî weqasî li me teng bû ê gi sebeba gi ew ciyê teng bi destê me ve hat dibêje bavê wê bû birê wê bû. Fe mafê vê jina hanê Seydina Umer ji bîr nekir. Mafê vê jina hanê ne got de dev jê berdin jinek û vir di wir de. Lê belê Seydina Umer weqasî qedir û qîmetê wê girt û heta gi jê hat jî çi tiştêk di hundirê malê bi jêr hazir kir, amade kir û bi jêr şand. Fe di van derana de jin bi rastî wextê ku mero weqasî li wan miqate be, em li dînê xwe miqate ne, em li namûsa xwe miqate ne, em li şîretê Pêxember eleyhîsselatu weselam miqate ne, em mafê wê jî zanin. Fe wextê gi em li van tişta sed serê sedî miqate bin em dînê xwe jî tînin cî û ku xwestekê Xwedê Teala Ezze Wecel ji me re tê xwestin di heqê vê jina hanê de me re tîne cî. Belê. Seyda di rojî ji xwe mijara me li ser rojî û jinî. Bi taybetî jin û dan û stendina bi jinê re û çawa ku mirov karibe teamulê pêr bike, pêr û bide bistîne û çi li ser me tê xwestin wekû zilam ji hêla jinê ve, çi dayik, çi xwe, çi jin, çi keç. Belê. Mirsila yanî danûstendina bi jinê re, danûstendina gi mafê wê di civatê di çîkê de, Xwedî Teala Ezze we Cel emr li me dike gi em heqê vê jina hanê nas bikin heta mero biner di hundirê Quranê de Xwedî Teala Ezze we Cel qala berî tiştê berî Pêxember Eleyhî Selatû Weselam hatî dike. Dibêje no keç bin ax dibû hîn jiyana xwe hebû. Bin ax dibû hîn jiyana xwe hebû. Yanî hîn sax bû. Li saxîtiyê wilo bin ax dikirin û zilm û cûr di heqê wê dikirin. Fe sed serê sedî wextê ku mero binere di vî alîhanê de mero heq û mafê wê jî nas bike leno Pêxember eleyhîsselatu weselam ji me xwestiye ku em mafê wê bidin. Belê. Seyda pirsek hatî li ji dervî welat ser jimara me WhatsApp. Bi selam aleykum اريد من سؤال دكتور dixwaze dibêje بكرة في عندي موعد مع الدكتور راح اخذ ابر وراح اعمل تحليل دم هل يقبل صيامي او لا؟ Çawa? Dibêje sibe tehalîl cem me hene û derziyê me hene. Ez ê sibe herim cem doktor li dervî welatê ji xwe awaya. Dibêje derziyê min jî hene û wê tehlîla jî çêke. Gelo wê bifitir yan na? Mersela derziya gi di kulîmekê de bi fitar venabe û gi tehlîlê xwe jî çêke, guxtê xwînê jê bikişînin ti teda wê tune ye. Bes wextê ku gi van tişta bike tesîrê li min rojiya wê bike yanî wê teqeta wê zeîf bibe û binere gi nikare rojiya xwe bigire, biftire û piştî rojiyê jî qeza xwe bigire ti zirara wê tune ye. Ema zirara rojiya wê dike ya na mutleqen na. Belê. Belê. Em li pirsên li ser WhatsApp hatine cezakum lahu xêran bêje tewdîh dixwaze dibê الأشخاص الذين تركوا دين الإسلام بسبب أفعال داعش وغيرهم dixwaze zelal bike vêna منظمات الإسلامية وأشخاص المهم dibêje vêna heger hûn ji me hinkî zelal bikin bi rastî tevlî ku dûrî mijara me ye em ê heger hewl bidin inşallah. Em pirsek dijî heye piştî ku bersiva wê bidin. Belê. Mersela ev ê ku gi ala îslamê radikin. Em dixwazin bes di vê nuqta hanê de her kes ji me fêm bike. Ê ku ala îslamê radike ne delîl ku misilman e. Di destpêka Yanî tiştê ku li Sûrî çêbûn, çete ne hatin girtin gi selîb di sitiyê wan de ne. Belê rast. Ne ku em dev davên kesekî. Lê belê beran em nas bikin. Îro ro îlam çima di orta di kevana de bên qosên gelekî li ser van kesa disekine. Li ino îro ro ev cemaetana mero piçikekî tê bifikirin mero yanî mero ne însankî atifî be. Mero însanekî eqlanî be û li tişta biner bi aqilê xwe. Îro ro bi van cemaetê îrhabî çiqas welat bindest bûn ji van dewletê mezin. Ji van dewletê mezin ê ku elesas pişta mileta digirin. Miletê min ê îro gi em 23 milyon 27 milyon însan di hundirê Sûrî de bûn. El Qarra El Ecûz xortê me, keçê me fêde jê kirin. Welew koçber bûn. Lê belê taqat şebabîye birin. Tebeqat mutheqefe çûn wê de. Ji kê bazdan? Seyda ma tu lo dibêjî ma tu nabêjî ji çetê we hatin bazdan. Ne ji çetê me birê me. Ji çetê welatê ku hûn çûni cem wan ê ku wan ava kirine. Welatê ku hûn çûni cem wan eynî çetê vê de bi navê îslamê ku hatin avakirin ew in. Ew in ê ku bi teyarat tên li meyadîn û xeynî wê Çete gilwan asê bûyî, bi teyara tên wan radihêjên û wan dibin cîkî dinê. Ew çetanan ê ku hatin avakirin bi navê grûba û bi navê îslamî ku kiştik muxtereq in di hindirê çi de di hindirê muxtereq in bi îstixbaratê duwelî. Fe ev merselana a ku bi ala îslamê ye. Ana îro ro ala îslamê îstîmal dikin. Yanî belkî demek bê îslam zeîftir bibe û çêktir bibe, olek dinê xurt bûyî wê dîsa kirasê wî olê han îstîmal bikin. Çima wextê ku ev dewletê girabûn piştgirtiya mileta digirin, çima asteng dibe li wan kesê çete, çima ji paş dive digerin, dîsa wana xurt dibin. Delîl ev mersela hanê ji me û ji wan û ê gi pirsê jî dike mestir e. Mersele ne misilmantî ye. Yanî musulmantî tenê teşwîha îslamî na. Mersele îstihlal eradî, weda yed ala therawat. Yanî mersele tira mersele ne dînî tenê ye. Iqtîsadî, aborî ye. Tehekkum bi mesîr şuûb, perçebûna erda, welata ji hevdû bixin, welatê ki gelekî bi hevdû girêdayî, Civata ji hevdû bixin, civata ji hevdû bixin, mujtemaata ji hevdû bixin. Wek dibêje lîsta li ser gelek weterê qewmiyata li ser ev tiştana giştik Yanî rast bi kirasê dîn e. Ez nabêjim ji fikra wan beşek jê ne ji dînê îslamî na, ji hundirê sulbê dînê îslamî. Lê belê eqwal şadde ye. Yanî ma eleyhil cumhur ne ew e. Eqwal şadde ye û ev kesana ê ku dewletê ê ku baz daye li cem wan, ê ku îro roh bi serê wan sûn dixwin, ê ev grûbana ava dike wan dehm dike bi sîlah û xeynî wê heta bi tedrîbê. Li mu'teqelekî li Iraqê di bin destê Emrîkana de bû. Ew mu'teqelê hanê wextê yek derket di qenata Erebiyê de Sînaetul Mewt dibêje me wextê me perwerda xwe dît me perwerda xwe nî fikrî di hundirê zindanê di bin destê Emrîkî hat me dîtiye. Got çilo we tewasil dikir kitêb mitêb got me çi kitêb dixwestin ji me re dihatin kitêbê Irhabî, kitêbê ê ku fikra çewt ku ji me re dihat. Ê ku we çilo tenzîm dikir, ku me pelik çê dikir, ku me awa kevir dixist hundirê wê de, ku me di ser têla de ji hevdûr davêt û ku eskerê Iraqî û eskerê Emrîkî jî ku li me dinerî. Mersele birêm welleh mezin e. Ji ji misilmantiyê derbas bûyê, ji dewleta derbas bûyê, evana gelek tişt nê hene Xwedê ji we razî be, muxetetat duweliyê yê, muxetetat nê gelkî mezin e. Em nabêjin muameretul kewn alel îslam. Na, na, na ez ne ji wan kesê ku ez bi van tişta qayîl dibim. Muameretul kewnî alel însan. Muameretul kewnî alel însan. Ev nuqta me giştik ev e. Fe ew kesana ê ku ala îslamê radikin û bi navê îslamê dûrî îslamê ne, na. Ne dûrî îslamê ne. Beşek ji îslamê bi wan re heye miyê bil miyê. Lê belê dûrî fikra îslamiyê ji navaroka wê, ji orta wê neam. Dînê îslamê gi vegerin mersela cîhadê wan, wellahî dûrî ev karê wan û xebata wan mutleq e. Saet xweş Seyda lê pirsek dijî heye kesek bi navê Ehmed dipirsê dibêje dibêje heger derfet hebe bersiva min bidin dibêje ayetek ji Qur'ana pîroz hatiye hezifkirin çima û rast e gelo? Qur'an di destpêka gi daketî heta gi pêxember wefat bûye ayet nedaketine, ayet nehatin hezfandin, ayet nehatine mehandin, ayet nehatin nesxandin rast e miyê fil miyê. Di Qur'anê de ayet nehene hatine nesxandin lefzen we qewlen, lefzen we qewlen. Yanî ayet nedaketin ser pêxember eleyhî selatu weselam lê belê Xwedê Teala lexw kir yanî him di lefza wê de û him di hukma wê de. Ayet nehene. Di xwendina wê de hazir e lê belê hukmê wê hatî nesxandin. Ayet nehin hukmê wê ma û lefza wê hat nesxandin. Ma nensex min ayetin ew nunsîha ne'tî bi xeyrin minha ew mithlîha. Yanî di Qur'ana pîroz de ayet ne di daketina wê de di ulûmul Qur'an de bixwînin. Vegerin kitêbê ulûmul Qur'an wek El-Îtqan fî ulûmul Qur'an Îmamê Suyûtî û xeynî wan. Yanî mero piçkekî vegere wana rast e. Lê belê pêxember. Ma tuwuffiye sallallahu aleyhi ve sellem illa ev Qur'ana a îro di nav destê me de em dixwînin wilo pêxember qerirand û wilo hat cem'andin û ji xeynî wê tune ye. Ne zêde û ne kêm. Xwedê gotî inna nehnu nezzelna zikra we inna lehu lehafizun ti ayetê hezfandin tê de tune ye wek hinek çîrok mîroka dibêjin. Hinek tê bîram ji mir digotin di wesê de Qur'an 33 cüz'ü bû. Sê cüz'ü di heqê Kurda de daketibû. Fe ew tiştê ku di heqê Kurda de wenda kirin û 30 cüz'ê di heqê Ereba. Min got na ne rast e. Ew bi xwe 33 hezar cüz'ü bû. Ku çilo yanî? Min got Xwedê ji te razî be. Sisiya ê Kurda bû, sisiya ê Farisa bû, sisiya ê Îngilîz bû, sisiya ê Ferensiya bû, sisiya ê hemû mileta bû. Bes subhanallah hingî Ereb ji vana gişa xêlî bûn, 30 cüz'ü hiştin û 33 hezar cüz'ü avêtin. Min got ya ew ne gotinê wê Xwedê ji we razî be. Min got herin ulûmul Quran bixwînin. Eslen teczîa Quranê di ehdê Hecac wan jî de çêbûye û teczî yanî çilo teczî yanî her deh pelik cuz'ek e. Her du pelik rib' hizb e. Her çar pelik meselen hizbekî kamil e we hakeza. Fe her deh pelik evana kirine cuz'ek. Ev ya teczîa Quranê û hizbandina wê yanî hizbul ewwel we thanî we thalith we rabi' we hakeza. Ev ya giş çêbû ji bo ku tullabê ilm karibin hifz bikin. Emma cuz û mersela wilo di zemanê Pêxember de aleyhî selam tune bû tira mutleqen. Fe ji feqîrtiya me, ji nezanebûna me hema yek ji me re du gotina bêje em jî bi awî dikin û dibê rast. Rast. Belê Seyda em spasiya te dikin û ku îro bername me jî ji xwe bi dawî dibe. Guhdarên hêja û delal her roj li hêviya me bin, li benda me bin demjimêr sisê û 10 deq bi dema Qamişlo hetanî çar kêm çariyek bernameya Çirûskên Rojiyê tê weşandin ji amadekirin û pêşkêşkirina Seyda Mela Ebdirehman Bedirxan û digel Seyda û diayekê kurt em ê bi dawî bikin. Bi navê Yezdanê Dilovan, Dilovîn, em ban te dikin ya Xwedayê yek bi tenê, got dilovaniya xwe bi ser me temama bibarîne, me ji dera teng derxe, me ji xerabiyê dûr xe, me ji kêmaniya bişo. Ey Xwedayê yek bi tenê, ya Yezdanê Dilovanê Dilovîn, çi kesê bindest heye tu ji wan re alîkar be û tu wan ji bindestiyê derxe. Çi kesê xwesteka wî hebe, li ba te tu pê de, çi kesê bê zarok be, tu bejna wan şîn bik û tu zaroka bi wan de, çi kesê go ya Erhemerrahimîn, ya Xweda yek bi tenê, sêfîl be û însanekî feqîr û belengaz be, tu di gaziya wî dihere û haceta wî jî eda bike. Ya Reb, ya Xwedayê yek bi tenê, em bi hêvî ne ku em şiyar bibin ji vê xefleta hanê, ya Xweda yek bi tenê, Îslama me xweşik bi me de naskirin bide û di dilê me de temama de şêrîn bike û ya Rebbî tu biçîne û ro bi ro jî hey bibe û azad bibe û zindî bibe. Em bi hêvî ne, guhdar û şopînerê bûyer hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.